Hevdemî salvegera destpêkirina komploya li dijî Rêber Apo, roja dehê cotmeha sala derbasbûyî li 74 welatan pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Apo hat destpêkirin. Pêngava cîhanî ku sê mehên xwe tijî dike li dilê azadîxwazên cîhanê da û her kes ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo rakir ser piyan. Endamê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê Nûrî Hesen got, Paradîgmaya Rêber Apo rêya çareserkirina tevahî pirsgirêkan e. نتضامن مع 74 دولة الذين Em bi awayekî xurt piştevaniya pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan dikin. Paradîgmaya Rêber Apo rêya azadiyê ji bo gelên Rojhilata Navîn û bindestan danî. Di demekê de ku alozî kûrtir dibin û hêzên desthilatdar dixwazin xwe li her deverê serwer bikin, paradîgmeya Rêbertî derket holê. Paradîgmeya Rêber Apo rêya çareserkirina tevahî pirsgirêk û aloziyan e. Gelên ku ji bo azadiya xwe têdikoşin berê xwe didin felsefeya Rêber Apo. Ji lew re em ê azadiya fîzîkî ya Rêbertî misoger bikin. يجب حل الأمور من جذورها كون المشروع الديمقراطي Herwiha Nûrî Hesen da zanîn ku Rêber Apo rêberê mirovahiyê û sembola azadiyê ye. أهداها القائد عبد الله أوجلان لشعوب الشرق الأوسط بشكل عام. Paradîgmeya Rêber Apo ji bo gelên Rojhilata Navîn û azadîxwazên cîhanê diyarî ye. Ji lew re divê em tev pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Apo xurttir bikin. Her wiha divê ku CPT û rêxistinên mafên mirovan fişarê li dewleta Tirk a dagirker bikin da ku tecrîdê bi dawî bike. Ji ber ku Rêber Apo rêberê mirovahiyê û sembola azadiyê ye. القائد عبد الله أوجلان هي قائد ورمز للإنسانية. Li çar hawîrdorên cîhan û Kurdistanê duruşme û dengê azadiya Rêber Apo azadiya me ye olan dide û her ku diçe pêngav pêlên xwe berbelavî her deverê dike.